Heval Masîro hevalekî berpirsyarê quwetê ê pkk bû, gerîla bû. Li Amanosê kar û xebat dikir. Di salê 2013 biryarê Serok Apo ê gerîla xwe paş de vekişînê agirbestek li Tirkiyê hebû. Grûpê hevalê Masîro ê paşdakişandinê derbazî alanê Kobanê bû. Piştî 2013 mehê diha heval Masîro gêş Kobanê. Ji ber ku 19 tirî mehê şerê me û ê çetê Cebet Nasra, şerê me û ê cêşê her li serê kanî derketibû. 19 tirî mehê jî şerê me ê li hember va çetane li Kobanê derketibû. Hevalê Masîro derbazê alanê Kobanê bû. Di alanê Kobanê de di komîtanaqê Kobanê de ciyê xwe digirt, fermandariyê me bû. Destpêkê me zêde heval nas nedikir, naskirina me yê heval li Kobanê çêbû, sahê şer de çêbû. Hat destpêkê tecrûbekî wî yê pir mezin hebû. Ji ber ku hevalekî li sahê seroketî mabû. Li tevayî parçeyê Kurdistanê şer kiribû, gerîlatî kiribû. Li Rojavayê Kurdistanê li hember çete tecrûbekî wî pir mezin hebû. Destpêka derbazî alanê me bûye, dest bi xebatê perwerdê kir. Hemî şervanê xwe di perwerdê re derbas kirin, civîn çêkir li hemî quwetê re û dest bi şer hat kirin. Li gundê Ebdik û li gundê Bîrgin û li gundê Kendalê ev şerna ê 2013 ê nav û deng in. Heye gelek istiran li ser şerê ê gundê Kendalê dera hene. Şehîd Masîrê Qurdînê vê kir, hazirtiyê vê kir, li derê şerekî mezin da meşandin. Rolekî ê moral dayî civakê Kobanê yek jî tê de Şehîd Masîro bû. Ji ber ku rolekî wî yê mezin, tecrûbekî wî yê pir mezin yê rêxistinê hebû. Tecrûbê wî yê gel Serok Apo hebû. Tecrûbê ê bi sala ê gerîla gerîlatî kirî hat li Kobanê ev tecrûbe da şervanê YPG, YPJ li derê YPG, YPJ şer dikir. Şerekî mezin hebû. Belkî teknîkekî mezin dest YPG, YPJ de nîn bû. Lê bes moral, manewiyat ê Şehîd Masîro dayiye, ê perwerda wî dayiye di milê îrade de şervan xurt kiribûn. Îradê wan pir bilind bûbû. Manewiyat li komîtanê xwe digirtin, li hevalê Masîro digirtin. Li ser vê esasê şerê 2013 wisa meşiya. Em di wî şerê de serketin, dijmin hat sekinandin. Belkî şerê me yê destpêkê li Girê Spî bû, rojekê dijmin êrişî me kir, pênc şeş gund gundê Yapsê hebû, gundê Tilfindirê hebû, gundê Sûsikê hebû hat berdandin. Em hatibûn Kendalê sekinî bûn. Piştî bi mudehelekirinê Şehîd Masîr û bi rewşê re perwerdekirinê wê, me rabû ev gundina cakî dinê destê çete rizgar kirin. Bi seda alavê leşgerî me dest danîn ser li gundê Kendalê. Li gundê Sûsika mezin me dest danîn ser. Dûşqa yekê me li ser dijmin rakiriye, ê gundê Sûsikê heya niha jî ew li Kobanê sîlehê me yê giran nîn bûn. Lê di bin qordînê Şehîd Masîro de me li wederê sîleh rakirin. Xesarê me xesarekî kêm bû, deh hevalê me şehîd ketin. Lê bes sed cenazeyê dijmin me girtibû dest. Hevala Viyan mamosteyê zimanê kurdî bû, hevalê Ristem ew jî di paşdekişandinê ê PKK de derbazî Kobanê bû şer şer dikir. Piştî wê şerê me 2014 çêbû li hember çetê DAIŞ'ê. Çetê DAIŞ'ê destpêkê xwe li Sawamê Sirînê deneme kirin. Hevalê Masîr û Qurdînê wê derê bû. Li Sawamê Sirînê piştî çar roja şerê Sawamê Sirînê dema ket destê çetê DAIŞ'ê êrişî Tepa Sêvê kirin. Dema êrişî Tepa Sêvê kirin li Tepa Sêvê Deh hevalê me şehîd ketibûn. Bi mudehelekirnê quwetê denetimê hevalê Masîrî da. Cihekî din ew tepe li dijmin hat rizgarkirin. Hevalê Rûken ava rizgar şehîd ketin. Di êrişê destpêkê tepa Sêvê de şehîd Hêlîn şehîd ketibû. Bin navê tolhildanayê şehîd Hêlîn û gelê Kurd gem karibin çeta DAIŞ'ê ser Kobanê xeterî nedê çêkirin. Cihekî din ev silsilê tepa li destê dijmin hatin derxistin. Newrozê 2014 cihekî din çetê DAIŞ'ê êriş kirin gundê Kendalê Ebdik û êrişî va deverê kirin xwestin hemlê li ser Kobanê dest pê bikin. Li gundê Kendalê her kes dizane dijmin binket çetê DAIŞ'ê binket. Eynî wextê dîsa hevalê Masîro Akademî li gundê Îdaniyê li paş Kendalê vekiribû. Şehîd Aslan wana ser akademiyê disekinin, hevalê Masîro bi xwe ser akademiyê disekinîn. Hevalê Masîro şervanê xwe di hindir şer de hazir dikir. Ji ber ku dema dihat gel quwetê eskerî bi xwe wek şervanekî dihat, eynî wextê fermandar bû, dema diket çatişmê wek şervanekî şer dikir. Hin şerê wê yê birîsel tevlî şer dibû, hin şexsî tevlî şer dibû, hin jî di milê qordîna şer de tevlî şer dibû. Li wê DAIŞ, çetê DAIŞ'ê cakî din bin ketin, berê xwe dan Enîsa. Çetê DAIŞ'ê çûn Enîsa girtin, berê xwe dan Minbicê û der xwestin derdorê Kobanê tam têngav bikin. Li ser wê esasê me jî hazirtiyê xwe dikin. Me zanî çetê DAIŞ'ê derketiye, dewletê Îslamê dixwazin ava bikin. Mûsil ketibû destê çeta, Şengal ketibû destê çeta, Raqa Heynî tu digihêjê Babê û nêzî Ezazê ketibû destê çeta. Tek di ortê de Koban mabû. Koban bi xwe jî çemberê de bû. Qordîna me, komîtanê me hebûn. Hevalê Masîro jî yek ji fermandariyê ê herî xwedan rol Lîstî yek hevalê Masîr û fermandariyê me bû. Taybet ê Qurdîna Ceba Şerqî bi xwe, Rojhilatî Kobanê. Ji ber ku herî zêde şer li wê derê giran bû, destpêka şoreşê heyanî çetê DAIŞ'ê bin ketin jî her şerê Rojhilatî Kobanê nav û deng bû. Heval dizanin çetê DAIŞ'ê êriş kirin, êrişî gundê Êrişa mezin li ser Kobanê dest pê kir. Gundê Kûpirli, gundê Yarqo Ehmediyê, gundê Serzûrî, mekteba Serzûrî nav û dengir şerê Kobanê de 14 hevalê me li wê derê şehîd ketin. Gelek hevala li ser ciyazê bi hevalê Masîro re axifîn û eylemê fedayî kirin, xwe nav dijmin de teqandin. Wê demê bîrebîr hevalê Mesîro bi vê derê re mijûl bû. Ji ber ku Qendî rih ava kiribû hevalê Masîr û şervan hazir kiribûn, paş da kişandin di şervana de nîn bû. Xwe bi dijmin de diteqandin. Şehîd Rûdiyê Efrînê, hevalê Cûdî, Şehîd Peyman, Şehîd Mizgîn û 14 hevalê wan va bîre bîr bi hevalê Masîr û Qurdîna re diketin bağlantê ew kirin û di hindir şerê Kobanê de navekî mektebê Serzûrî heye, Qurdîna û derê jî hevalê Masîr bû. Ew heval hazir kiribûn, ew heval perwerde kiribûn. Ji ber wê esasî heval bi rehê Apoyî qendî bi şoreşê qenaet bûn, bi Serok Apo qenaet bûn. Tecrûbeyê Serok, tecrûbeyê kedê Serok Apo yê 50 salî li Kobanê heyî. Hêj gî ew hevalna bigihîjin astê şehadetê. Ji ber wê jî hevalê Masîro fermandarekî wisa bû. Fermandarekî sozê xwe bi hevalê xwe re bi çi rengî dabû? Bi wî rengî şer dikir, tekoşîn dikir û li hember dijmin şer dikir. Ti carî heyva hevalê Masîro li hember serkeftinê neşikest. Her tim bi me re diaxivî, her tim civîn çêdikirin, her tim quwet hazir dikir û her serkeftin ê hevalê Masîro tê de pir xurt bû. Rixmî çete gihiştibûn bajara Kobanê. Sê rebî bajara Kobanê dagir kiribûn, haretek tenê destê me de mabû. Nîqaş çêbû, civîn çêbû. Rabû bîranîneke hevalê Masîrê wisa jî hebû, me pirs pirs kir. Me got heval ev rewş ê çawa be, eceb partiya me ti carî di tengasîkî wisa re derbas bûye, ji ber ku haretek tenê destê me de maye. Ev rewşê me yê ber kava biçe, got ev rewşê me yê hember serkeftinê biçe, got rewşê li vê tengtir di dîroka me de heye nab seda ji vê bîtir hene, ji vê tengasî ji vê mestir hene. Bi wî rengî rih da û zate digot çend çetê pîsik in, çend çete hatine vi derê em ê vana li Kobanê derxin û em ê vegerinin serkeftinê. Ji ber wê terzê gerîlatî li Kobanê pêş xist. Bi 110 hevalat ve tîmê hereketlî ji ber ku tecrîbê Şehîd Masîro ê gerîlatî zaf bû. Hinê çeyê Kurdistanê zaf bû, xwest li Kobanê di deştê de jî gerîlatî pêş bixe. Hevalê Masîro gerîlatî li Kobanê pêş xist. Bi perwerde kir, li hemî gundê Kobanê destê çeta de bûn. 110 heval bi şeklê deh taqima 20 22 tîm ê gerîla li gundewarê Kobanê di wê deştê de gerîlatî dikirin. Qordîna vê hevalê Masîrî jî li piştê dît wek tîmekî, wek tîm komîtanîkî wî jî gerîlatî li piştê dikir. Hin qordînê 110 hevala bû, hin qordînê Kobanê bû, hin jî li piştê berpirsiyarê tîmekî bî, hin jî wek şervanekî şer dikir. Rolê şerê piştê, em dibêjin ê pişt dijmin zivirandin. Berpirsiyarê tîma hereketlî ê 22 tîm hereketlî li derê tevdigerîn. Gelek wa tîmina şehîd ketine, rêveberiyê wan tîmina şehîd ketine wek Şehîd Cemşîd, wek Şehîd Artêş, wek Şehîd Cûdî, wek Şehîd Yildiz. Hevalê ê jin ê din şehîd ketin wek Şehîd Amara, Amara Rojhilat ê şehîd ketin wek Şehîd Zehra, wek Şehîd Nûman, wek Şehîd. Newal ev ne hemî şerda piştê de piştî derbazî bajêr bûn şehîd ketin terzê ê gerîlatî hevalê Masî re dayî nîşandan hêj gî dijmin li Kobanê bişke. Nikaribe êrişê xurt di bajêr de bike. Nikaribe êrişa herî mezin bike. Na êrişa mezin ê ser Kobanê êrişa derî nav û deng e. Hevalê Nasir wê demê qordînayê piştê bû miştenûr girtibû. Bî rojevê televîzyonê jî, bî rojevê rayê gêştî jî, bî rojevê gêştî dinyayê jî tepê miştenûr ketî destê YPKê. Eynî wextê dewletê Tirkiyê di hundir Tirkiyê re û di rêya Helebê re êrişê derî çêbû. Ev êrişa derî li Kobanê nav û dengê êrişa hebûn tinebûnê bû. Ji ber ku panzêrê teqemenî li Tirkiyê ve hatin, çetê DAIŞ'ê li Tirkiyê ve hatin ketin bajêr, hatin ketin wa taqê ê tek di destê YPG'ê de mayiye. Di wir re êriş kirin, eynî şevê hevalê Masîr wan jî miştenûr girtibûn, çetê DAIŞ'ê hay jî nîn bû. Me yê qelî dûr me berê bajêr û miştenûr vekire, me eynî şevê karîba Kuban rizgar kiriba. Pîlanameyê me ê vî rengî bû, ê çeta jî pîlanameyê wan û ê dewletê Tirkiyê gi karibin Kobanê dagir bikin, li ser wê esasê dora êriş kirin. Rûlê ê hevalê miştenûr rûlekî pir mezin bû, qordînê wê jî hevalê Masîr û Şehîd Masîr û dikir. Li piştê ve li çeta xistin, çetê DAIŞ'ê şikestin. Li Kobanê şikestin. Êrişa mezin tine bû. Êrişa dijmin dixwast Kobanê dagir bike, li serê wan ters zivirî, bi sada canazê wan ketin destê hevala, bi sada birîndarê wan çêbûn, bi sada alavê wan û leşgerî hatin rûxandin, wek dibabê wan a, wek erebê wan teqemeniyê. Gelek tiştê wan a li piştê ve hevala lê xistin tune kirin û di hundir de jî hevalê êrîşî ser dijmin kir, dijmin tune kirin. Bû wesîlage em karibin Kobanê rizgar kin. Ew qordîna Şehîd Masîr ul Miştenûr kiriye. Bî wesîlage em karibin hemlê rizgarkirinê Kobanê dest pê bikin û ser wê esasê heval derbazî bajêr bûn hemla rizgarkirinê Kobanê dest pê bû. Rûlê xwe bi vî rengî bû zate çawa carê duyemîn me Miştenûr girt dijmin vala bû. Dijmin Koban bar da. Dijmin li Kobanê kişiya. Ji ber ku sê carî êrîşî Miştenûr kirin nikarîn girtibana, hevalên Masîr bi xwe di mewzî de şer dikir. Wek komîtanekî nêz nedibû, wek şervanekî bi moral li kêla quwetê xwe li Miştenûr şer dikir, şerê xwe bi rê ve dibir. Zate piştî çetê DAIŞ'ê li Kobanê kişand, çete şikestin. Moral moralê YPK, YPC'ê gihişt astê dawî. Li ser wê esasê hemlê rizgarkirinê Kobanê û gundewarê wê dest pê kir. Zatê Qelîdûrê memberê Kobanê û Cizîrê dema vebûye, qurdînê wê Şehîd Masîrê bû. Qurdîna herî mezin Şehîd Masîrê bû. Em li Kobanê me dest pê kir. Heyenî gundê rêya Girê Spî me rizgar kir, me rêya çeta qut kir. û em hevalê Cizîrê gihiştin ev. Qilî dûr vebû, Girê Spî hat rizgarkirin. Ev ji bo gihiştî gel bû moralek gi me em carê yekê ye di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de 2015 memberê Cizîrê Kobanê rê vebûye, qilî dûr vebûye. Qordîna vê Şehîd Masîro kiribû, xwedî tecrîbekî wisa bû, xwedî sekinekî wisa bû. Biryarê dayiye heya dawî şopand û li ser wê esasê pêk anî. Îro lê ê hevalê Masîro ê mezin di rizgarkirinê Enîsa, rizgarkirinê ser Tişînê de hebû. Rolê hevalê Masîro dema piştî Qeseda ava bû. Di rizgarkirinê Şedadê û Hûlê de ê mezin hebû. Hevalê Masîro li ser tabûrê hereketlî wisa dest pê kir û şerekî mezin kir. Esasen hin hevalê Masîro di nav YPG YPC'ê de cî kir şer kir. Û hin jî destpêka Qesede ava bûye hemla Qesedê ê yekemîn li ser Hûl û Şedadê. Hevalê Masîrî jî pîşenga operasyonê Hûl û Şedadê kiriye. Avakirinê ê YPG YPC'ê destpêka şoreşê bû. Ê bingehê ê şer, îrade, xurkirin li Kobanê bigihêje astê serkeftinê rih ê hevalê Masîrî dabûye. Rihê şoreşgerî, rihê seknê milîtanî, rihê ê şer, tecrîbê ê şer, tektîk, taktîka şer hevalê Masîr li Kobanê pêş xist. Di milê sabotajê de, di milê sûîqazê de, di milê tîmê hereketlî de, di milê êrişkirinê ser dijmin de ev hevalê Masîr pêş xist. Rihekî pir mezin li ser heval hebû û hemî hevalê derdorê xwe jî rih dida. Li ser vê esasê serkeftin çêbû û mînakê hevalê Masîr û ê şerê Kobanê zate hemî di ragihandina de jî bela bûne yanî derbazî raya giştî jî bûye. Gelek civînê wî çêkirine, gelek pîlanama şer, gelek qordîna wî ê şer, gelek nîqaşê wî ê li hember çetê DAIŞ'ê ka çete bi çi rengî ne. Ji ber ku her henek bi me dikirin digot çend çetê pîsik in em ê wana tune kin. Di dewlet li ber DAIŞ'ê direvîn, Iraq li ber DAIŞ'ê revîbû, Sûrî li ber DAIŞ'ê revîbû, ev niha ê dibîn artêşa azad û niha ê behsa Cebet el Nasra dikin, ev hemî li hember DAIŞ'ê revîbûn. Hemî çûbûn xwe li hember li Tirkiyê cî kiribûn, li Ezazê cî kiribûn, li Idlibê cî kiribûn. Berê xwe dan bajarekî, çemberê de bajarek Kobanê. Rexmî hêjmarê quwetî wî kêm, sîlehê wî ê pêşketî kêm, lê bes bi rihê Apoyî, bi rihê ê hevalê Masîro li çiyayê Kurdistanê derbazî Kobanê kiriye, bî rihî hêjikî Koban serkeve û em ra di Bahozê re derkevin. Ev şoreşê Rojava ê niha em niha gihiştine Dêrzûrê û Bahoz û Meraqa û paytexta DAIŞ'ê xilas kiriye. Kedê hevalê Masîro ê DAIŞ li Kobanê binxistine gerek em vê bîr nekin. Gerek em vê bizanin. Rast e qesede çêbû, rast e rolekî wî mezin di rizgarkirinê Minbicê heyînî Bahozê hebû. Paytexta DAIŞ'ê me rizgar kir. Lê bingeha wê, avakirina wê, rihê wê ê Kobanê bû. Qurdînê wê jî ê şehîd Şivan heval Masîro şehîd Masîro kirî yanî ê pîşenga wê kiriniye ê tercîba wê ye. Ji ber ku em li Kobanê derketin gihiştin Bahûzê. Hemle za tê rizgarkirinê gundê Kobanê dest pê kir. Hemla rizgarkirinê Girê Sipî, Sirîn, Minbic, Sed Tişrîn, heynî tu digihêjê Tabqa, Reqa û tu digihêjê Dêrê li Kobanê dest pê kir. Yanî me re karê vê rehet bibînê. Ev destkefteyê Rojavayê Kurdistanê, ev destkefteyê ê Bakur Rojhilatî Sûrî ê em niha gihiştine astê ê herî bilind gem dixwazin di pîşerojê Sûrî de rolekî mezin ê civaka demokratîk, exlaqî, polîtîk ava bikin. Rêveberiya Xweser bibê modelê gihiştî Sûrî, birayta gela, Çi hevalê me yê Kurd, ê Ereb, ê Çerkez, ê Aşûr û hemî civakê di nav me de ê dîndar, ê olî cî digirin û niha biraytê gela dimeşe, pîşengtê wê Şehîd Masîr û Şehîd Şivan Gever ev niha li Kobanê kirin pîşengta wê û em gihiştin vê astê û niha em Hêviya me yê mezin, sozê me ê ê mezin bi va her du şehîdê me, rêveberiyê me yê şehîd ketine. Bandorê wê pir ser me çêbû, tesîra wê pir ser me çêbû. Ji ber ku bi sala komîtantê me kir, tecrîbe da me. Li ser wê esasê em sozê xwe bi va hevalna re dubare dikin. Ev biraytê gela we dixwastî li Sûrî bigihêje astê herî jûr. Em ê heyanî nuqtê xwe dawî ê xwînê tekoşîna vê bikin. Û heyvê we ava kirine, destkeyftê we ava kirine, em hewî heya dawî biparêzin, bigihêjin serkeftinê, em ê rolekî mezin jî di hundir Sûriyê nû de bigihêjin encamê. Gi me ev gihiştin encamê em dizanin gî sozê me dayî şehîdê xwe, sozê me dayî şehîd Masîr û hevalê dîtir ê şehîd ketine, em gihiştine serkeftinê.